Nesrîn Elî, endama Meclisê Partiya Am. Wekû zanin fetra talî êrîşê tehdîdê dewleta Tirk di alî me de hebû, alî şimar şer Sûriye hebû. Civînek hat darxistin, piştî wê civînê kesî dewê kesk yanî sed ragihandên we gişa dît dewê kesk nehat dayîn ji Erdogan re. Bes piştre me dît ino yanî di nere êrîşê wî herî pirtir bû li ser Zirganê, Kobanê, Til Rifet hem jî teyarê Misîr li seyarê me dixe. Yanî em dibînin yanî ino tiştek îtîfaqek hebû bes wek ragihandin nedan nedan pêş. Elesas ino em û em û Rûsya bi hevdu rûniştin ji bo encamê wê civînê jî bes Rûsya ti encam neda yanî got ino nikare derbas bibe. Bes em dibînin îro Rûsya, Amerîka hemû dewlet bêdeng in û tu dibînî êrîş me li Til Rifet li Zirganê him şehîdê me jî hene him li dewleta rejîmê jî dixe rejîm jî dengê xwe nake pirtir bûn êrîşê wan. Em jî dibêjin yanî wek miletê Kurd Bakur Rojhilatê Sûrî çi pêk hat hebe jî em natirsin. Yanî hege dewlet dewê kesk jî bidênê em ji devra ji dev axa xwe bernadin. Yanî tu dibînî îro moralê milet dibê em ji dev axa xwe bernadin, malê xwe bernadin. Qezîfe jî tên, êrîşê herî giran jî tên ser miletê me. Dîsa jî miletê me xwedî moral e. Dibê hege dewleta Tirk were em ê heft salî heya heftê salî rajin sîlah hemberî wî şer bikin. Ji xwe we dît yanî we dît çilo Erdogan binket di êrîşê Hesekê jî de wê dîsa jî binkeve. Ji xwe wê tunebûna Erdogan wê di ser leşgerê me bi ser miletê me Kurd bi miletê Ereb hemû pêkhatê îlo Rojhilatê Sûrî dije. Ji bo wilo em dibêjin em ê pê axa şehîdê xwe bin û em ji dev Rojava bernadin heya nuqta xwîn di laşê me de hebe em ê welatê xwe biparêzin bi zarokê xwe bi jinê xwe bi zilamê xwe. Wek hûn dibînin cara tarî êrîşî jin kir. Hûn dizanîn Erdogan ji netewa demokratîk pir ditirse ji bo wilo êrîşî wî pir xurt bûne. Em dibên jin jin jiyan e ji bo wilo jî ew jî êrîşî jinan dike. Ê herî DAIŞ kena ji xwe hûn zanin jin e. Ji bo wilo vê taliyê pir êrîşî jinê me kirin. Em jî wek jinê Bakur Rojhilatê Sûriyê em dibêjin kes nikare îrada jin bişkîne. Kes nikare wek Serok Apo ev îrada dayî jin em jî dibêjin pê serokê xwe ne pê fikr û felsefa Rêber Apo ye û em ê şopdarê şehîdê xwe bin û em taliyê dibêjin şehîd namire û berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e. مريم خليل هاي الاتفاقيات اللي صارت تحت الطاولة بس بعد هالاتفاقيات صارت هجمات كثير استهدفت قيادات كبيرة من رفاقنا ونحن رغم كل هالشيء اللي عم يصير نحن العرب والكراد وكل المكونات لشمال السوري رح نضل ايد بايد ورح نتصدى لجميع هالهجمات وابدا ما رح نتخلى عن ارضنا. Ez mamoste Zerga min ji bajarê Dirbêsiyê me ez dixwazim hinekî ser rewşa heyî biştexilim. Niha li Vidirê ser rewşa Tehranê û tiştê got çêbû. Gorî da xwanêkirin hevalê me gotin yanî gerek tiştnî pêgî vê hevdîtinê û bes xwanê bes pêk bê li Rojava taybet. Niha em dibînin li pêgî wê tişt di bin masêr tên kirin û hevalê me tên hedefgirtin. Mînak wek hevalê me ê asayîşê saziyê me ê navendên me wek gelek tişt li aliyê Eyn Îsa çêbûn. Yanî em bi hêvînê bêtir ser bê sekinandin û her tişt li ber çavayê xwanê rewşê dide diyarkirin û tiştnî neh çêbûne lê bes diyar nakin û bi nav nakin û nabêjin. Lê niha em bi hêvînê gi ser bê sekinandin û rewşa vî miletî û van hevala bê xwanêkirin. Bi rastî ew dixwaze milet bişkîne, milet hedef digire, hevala hedef digire. Saziyê me hedef digire wek me anî ziman aneke heta hevalê me ê asayîşê jî. Yanî ew bi xwe milet in. Ew bi xwe di erkekî de ne. Hicûmî milet dike yanî dixwaze vîna wan bişkîne, îrada wan bişkîne. Dixwaze milet bihacirîn ji bajarî derxîne. Yanî ev karî dikin ji bo wan ji bajar derxînin û wan bişkînin.